Eve ne bi tenê zarveker e, belku derhênerê şanogeriyê jî ke, ewa bi navê Axa Te'el. Rezvan li Londona paytexta Berîtanya dijît û bi tenê bo nimayîşkirina şanogeriya xwe qesta Kurdistanê kiriye û baredoxê Kurdistan tê de derbas bît û şerê DAIŞ kartêkirin li wî kiriye lewma ev babete hilbijartiye. Car nûke gelek muhîm e. Wezê Kurdistanê ne gelekî baş e ji ber DAIŞ û Rûsya û Amerîka hemî têne Kurdistanê ke mişkîlat çê dikin. Defin hemî tên bi xwe xweşiya xwe başiya xwe û Kurdistanê nîvekê de ye. Bes çi ye bi min keyfa min gelek Kurdistanê hatiye. Pêşmerge in bi şerê Kurdistanê henî bi Kurdistanê şer kirin. Ez jî neşim Kurdê nîç bîr kim. Bo min zehmet bû. Wek ku ez şûl dikim şanoyê de vê henî Kurdînî tê re bitin. Layanên fermî yên karên şanoyî bi rê ve dibin, vî şêwazê şanoyê bilind dinirxînin. Û nimayîşa wî jî bi giringî li qelem den. Karekî giring dizanim bo vê taybet vê vî vî demî de çiko şanogerî bi xwe ser girêdana mirovê bi axê ve bû. Ev gencê hewa dîtî ji ev ro ku gencekî Kurd e li ser depê şanoyê hem derhêner û hem ekter yê li welatekî li şaristaniyeteka dî mezin bûye. Welatekî wekî Brîtanya ew hizir çûbîte serî de ku bihêtin şolekî li ser hindê biket ka çawa mirov bo axê dijîn, ka çawa mirov xwe bo axê dene kuştin. Rezvan ji binyatê xwe xelkê Duhokê ye û ji dayikbûyê sala 1991 ye. Û xwendina xwe li Zankoya Manchester bi du mahî înaye û digel kompaniya Royal Shakespeare kar diket. Şano ew zimana ew ê rastewxwe reftarê digel bînerî diketin û roj bi rojê li Kurdistanê ev hunere di pêşkeftinê de ye. Lewma ew Kurdên ji derveyî welatê jî dijîn êdî qesta Kurdistanê dikin bo nimayîşkirina berhemên xwe. Nêçîrvan Hisên Rodaw, Duhok.